Belê temaşevan hêja li ser krîza kêmbûn û buhabûna derman û şîrê zarokan li Rojavayê Kurdistanê ku derketiye, nazê berê xwe bidim Doktor Şefîq Îbrahîm pizîşkê zarokan niha wê li gel min be dema te baş be. Êvar baş. Doktor Şefîq dema te baş be ji ber çi krîza derman û kêmbûn yan jî buhabûna dermanan û nepeydakirina şîrê zarokan li Rojavayê Kurdistanê derketiye sedem çi ye? Derman wek em dizanin ji mintîqa Cezîrê re yan ji Rojava bi şiklekî giştî berê ji bajarên mezin yê Sûrî dihat weka Şamê, weka Helebê, Humsê. Îro piştî ev rewşa ku li Sûrî ev derman îro kêm têne vê dirê ji ber ku gelek cemaetên museleh ser erdê ji xwe rê qut kirine yê ku di rêya wan re jî werê wê gelekî bajê bidê heta cemaetek heta bihê cemaetekê heta bigihê mintîqa me gelekî dikelifê ser ser ticarên derbên yê ku têne mintîqê. Û ji alîkî dî ve dijî bes rêka wehîd heye rêya şehnil cewî yan rêya teyarê re. Ev weke em dizanin dermanê zaroka xaseten dermanê zaroka yanî şîrê wa şerabatê wa wezna wa zêde ye li ser ticara dîsa dikelifê fe heta digihêne mintîqê ev derman serayê ne edafê edafê yê diçê ser û ev hemû jî nexweş tim ji berîka xwe dê yan yê talî tim nexweş ji berîka xwe dê. Belkî mebera sêmalka ku vekirî bana wê gelekî ji ev sivkayî li ser vê krîza hinê çêbûbana. Kerem Baş baş Doktor Şefîq ez xwazim wê yekê bizanibim yanî derman derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin ya na? Û eger yanî eger gi derbas dibin hin alî hen ku destê xwe datînin ser nahilin ku derbas bibe? Ekîd derman derbas dibin lê îro îdarek heye di menatiqê kurdî de ew xwe dibînê berpirs go çi dermanê bikevê mentiqê de ew destê xwe dênê ser di rêya xwe re bi dermana belav bikê. Yanî şiklekî hur derman nikarê werê di rêya ticara re werê derbas bibê li ser seydeliya bigerê. Wîzara weke bijê heya tenduristiyê heye ew destê xwe dênê ser. Xaseten yê ku di aliyê Başûrê Kurdistanê re di rêya Me'berê re werê ve ew distê xwe ekîd wê dênê ser wê di rêya xwe re belav bike li ser seydeliyatê mintîqê yan ser meşaxiyê mintîqê û ev jî dihêlê belkî bêhtir ser seyde ser ticara dîse bikelfê ev tişta hinê. Yanî bi şiklekî hur derman nikarê werê derbasî mintîqê bê û berî wek em dizanin dermanê me ji rêya ya ema yê di rêya Sûrî re dihate yanî ji Menatiqê daxiliyê Sûrî yan jî di deriyê me Rojava Tirkiya re îro deriyê Rojava Tirkiya de hemû girtîna derman dware nayê ferêya wehîd maya di rêya teyarê re ev tişt vê krîza hinê çê dike. Baş e, çi cûrê dermanan kêm in û ku pêwîstiya welatiyan pê heye Doktor Şefîq? Çi nin ew derman? Berê xwişka min derman yê go kêm dikarê bêje derman hemû îro kêm bûna. Ji ber ku îro rêya guhastina wa gelekî gelekî zeîf bûa. Lê bi şiklekî taybet dermanê zaroka, şîrê zaroka, şerabatê îltîhabatê yê em'a yê ku di vî feslê hinê de gelekî zêde bin yê zaroka xaseten. Yanî ew bêhtir ser ticara dikelivin ji ber ku wezna wa zêde ya. Û cih digirin, rê digirin, ne weke dermanê dîne lê bi şiklekî giştî dermanê dextê kêm bûa, dermanê sikerî kêm bûa, dermanê rebû kêm bûa, yanî derman bi şiklekî giştî kêm bûna lê bi şiklekî taybet yê zaroka îro bêhtir şiklekî wadih gelekî kêm bûna û gelekî nexwe yanî nexweş yan muwatin gelekî pêr diezivê heta dermanê xwe de peyda dike. Belê gelek spas ji bo Doktor Şefîq Îbrahîm pizîşkê zarokan til gel me bû gelek spas.